Be şopînerên delal, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye bajarê Dirbêsiyê. Em ê bi hev re dakevin kolanên Dirbêsiyê û em ê pirsan ji wa bikin. Şopînerên delal bi me re bin ji bo hûn nas bikin di dawiyê de yekî bi me re bisin. Merhaba. Ehlên ehlo ser. Çawa ye? Baş sağ ol. Çawan? Sağ be. Em te nas bikin? Carodî. Serçava Carodî. Carodî xuyayê tu jî hezirtiyê xwe yê Newrozê. Erê wallah me ji xwe kirî mayî keçika biçûk min got. Çi jêr bikirî? Kemer wallah min jêr cilê kurda min jêr dirût mayî kemer kember. Erê wallah. Te çi ji xwe re çêkir? Wallah em jî çekê kurmancî. Erê wallah. Ez pirsa xwe ji te bikim. Pirsa me dibêje kelha yan jî qel'a Siker li ku derê dikeve? Li Hesekê. Li kîjan cihî dikeve? Wallah ez dibêjim belkî Cebel Ebdilezîz. Belê rast e. Çiyayê Ebdilezîz dikeve. Pîroz be. Sax bi Rebbî. Kêfxweş bûn careke. Sax bi Rebbî. Gelekî spas ji we re. Belê şopînerên delal hîna gera me di kolanên Dirbêsiyê de berdewam e. Niha jî jineke ciwan gel me ye. Em pirsa xwe jê bikin. Merhaba. Ehla wesehla. Çawa yî? Baş im, çawa ne? Sax be. Em te nas bikin? Maya ji Dirbêsiyê me. Serçava. Maya tu sûkê çi karê te niha heye? Tu karê hezirtiyê Newrozê dike yan? Na min ê eydê kir û hinek şekir wan kirîn û min merûk îro jî kirî. Belê her du cejnê me pey hev tên. Erê. Te hazirtiya her du ka kiriye? Erê. Te çekê kurdî jî hazir kirine? Hîna min nekirî ez ê bikim. Belê. Erê. Belê ez pirsa xwe ji te bikim. Pirsa me dibêje gora pêşengê kurd Qadî Muhemed li ku dikeve? Li Kurdistanê. Mehabad. Belê li Mehabadê dikeve pîroz be. Evet spas. Kêfxweş bûn. Saet xweş. Serçava. Belê şopînerên delal niha jî zarokek gel me ye em destpêkê nas bikin. Merheba. Ehla wesehla. Çawa yî? Ez baş im. Em te nas bikin. Navê te? Kamîran. Kamîran. Kamîran tu ji Dirbêsiyê yî? E. Ez pirsa xwe ji te bikim. Bik. Tu destpêkê tu bi rojî? E. Rastî bêje. Na wala îro ez fitarim ji teban min fitirî. Wa teban bî îro. Te rojê dî digirt? E. Ê baş saeta te xweş bes hîn tu biçûk î. Nîv nîv bigire. Heya saet 12 bes e. Tamam. Ez ê heme teloka xwe ji te bikim. Tiştek heye. Di havînî de parastina te dike û di zistanî de te germ dike. Ew çi ye? Av. Na. Şemsî. Nêz bûyî? Dar. Te çawa nas kir dara? Nas kir balo parastina me re dike. Pîroz be. Kerem ke kam îro kêfxweş bûn. Merhaba. Ehla. Çawa yî? Baş im çawa? Sax bim te nas bikin. Lorîn ji Dirbêsiyê. Lorîn tu sûkê da ketiye tu çekê Newrozê dikirê? Ê. Hazirtiya wê dikirê? Erê. Çi xwe dikirî? Min cilê kurdî kirî û zatimê eydiyê bikirî. Baş e. Ez pirsa xwe ji te bikim. Pirsa me dibêje Kelha Nebî Hûrî li ku dikeve? Li Kobanê. Baş pê bifikire. Efrîn. Baş e. Pîroz be, bersiva te rast bû. Kêfxweş bûn, pîroz be careke dî. Belê şopînerên delal hîna gera me di sûka Dirbêsiyê de berdewam e. Niha jî dayikê gel me em pirsa xwe jê bikin lê destpêkê em wê nas bikin. Merheba. Ehla wesehla. Tu çawa yî? Sax bê çawa yî? Sax bê em te nas bikin. Rojîn. Rojîn tu daketiye sûkê tu zarokê xwe. Erê wela me cilê zaroka kirî, me hinek şekrê eydê kirî. Baş e. Her du cejnê me nêz dibe. Erê wella. Ji niha ve cejn li te pîroz. Sax bi Rebbî li we jî em gelek cejnan bînin. Sax. Te hazirtî xwe û Newrozê kiriye roj? Elhemdulillah min zarokê xwe an hazir kirî. Kişê Kurdî? Min kişê Kurdî erê wella. Ez pirsa xwe ji te bikim. Pirsa me dibêje hunermendê mezin Mihemed Şêxo di kîjan salê de çû ser dilovaniya xwe? 1998 de. Baş bê bifikire. 1990 û. 1989 yan jî 87 yan jî 77. 89. Pîroz be. Sax bi Rebbî. Xweş bûn. Sax bê, saet xweş be. Merhaba. Merhaba. Çawa yî? Baş im. Em te nas bikin navê te? Ciyalîn. Te wilo xwe xweşik kiriye, te çê ku derê? Ez çû mala kalkê xwe. Te dismala xwe nadê me ev kefiya ser serê te. Kî ji ter kiriye? Diya min. Diya te ji ter kiriye. Baş e, te hazirtiyê Newrozê kiriye? Te çi li xwe kê Newrozê? Hûçik. Hê? Hûçik. Te cilû bergê kurdî li xwe kê? Ka te stranekê te ji me re bêjê. Te çi bêjî? Hesrê çavê min debarê wek barana biharê Agir û miş êş û elem bi ser me da dubarê Mişûr wer go bawer neke mişûr wer go riharê Dîlan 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 sebra dila. Baş e. Deng li dinê bê. Dengê te gelekî xweş e. Te straneke dî ji me re bêje wele bes e? Bes e. Bes e. De baş e. Em spasiya te dikin. Kêfxweş bûn. Belê şopînerên delal li vê dirêjî em digihêjin dawiya xeleka xwe li bajarê Dirbêsiyê. Heya xelekeke din û li bajarekî dî li benda me bin.